Bismillahirrahmanirrahim. Duayek ku Pêxemberî aleyhî selat we selam yê nîşa me day, heger em sê cara spêdê bêjin û sê cara êvarî bêjin çi tişt ziyanê li me nakit. Vêca ev roke gelek giring e. Di vî wextê noke de em vê dua henê bi xwe bêjin da bêne parastin ji her nexweşiyekê û vayrosekê. Ev dua henê heger tu sê cara spêdê bêjî heta li te bite êvar demê nexweşiyek bê serê te ji nişkekê ve nayêt belkî dê te agehdarî pê hebit û demê tu êvarî bêjî heta li te bibite spêde ji nişkekê ve nayêt belkî dê te agehdarî pê hebit. Vêca gelek pêtivî ye em vê duayê bêjin. Ev dua henê kîşk e. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardî we la fis semâ ve huves semî'ul elîm. Ev dua henê ye. Ez dê carek dî bêjim. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardî we la fis semâ ve huves semî'ul elîm. Gelek li vêrê xelet dikin. Bismillahillezî la yedurru ew dibêjin la yezurru. Nexêr ev dada henê eva nuqte ser tête xwendinê dad la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardî ne fil erzî erzî jî xelet e fil ardî dad e. Temam ev ê sê cara spêdê bêje û sê cara êvarî demê nexweşiyek bê serê te ji nişkekê ve nayêt her wesa dê êye parastinê jî. Me'na vê çi tişt e? Yanî Bîsmîllahî bi navê Xwedê Teala yanî ez harîkariyê bi navê Xwedê Teala dikim. Ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim, ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim ku ew min biparêzit. Ew min biparêzit. Bîsmîllahîllezî la yedurru me'a ismihî şey'un. Demê navî wî bêt çi tişt ziyanê li gel navî wî nakit. Ne li erdê de û ne li esmanî de. Yanî ne li esmana û ne li erdê. Ew bela ji esmana têne xwar. Demê tu vê bêjî bi gel navê Xwedê Teala xwe bi xwe biparêzî, harîkariyê ji Xwedê Teala bikî, he, Xwedê Teala dê te parêzit. Ve huwe semî'ul elîm. Ew semî e, yanî wilê dibe. Zanit ka tu çi axiftina dibêjî û çi dikî û çi nakî. Semî e. Her wesa elîm e, bi kar û kiryarên me çi tişt ber nayê te veşartinê. Bîsmîllahîllezî la yedurru me'a ismihî şey'un fil ardî Wela fîs-semâ ve huves-semî'ul elîm. Ev dua henê giring e mirov bêjit sê cara spêdê û sê cara êvarî. Barekallahu fîkum cemî'a.